Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan ecirne pirre mezin, thewabine pirre mezin Xwedê Teala dayî ummetê Muhammed aleyhî selatu ve selam. Î dixwaze gunê xwe af bibin, bivîsin va ehadîsê Pêxember aleyhî selatu ve selam, va Quranê ku Xwedê Teala me re dibêje. Lazim em emel ne bigirin pê gunayê me af bibin. Em gunekarê bînê me gunê me pir in. Em hinek kar bikin ku Xwedê Teala jê hez dike pê gunê me af bibe. Jê çi ye? Nimê cimat gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibêje, Weaqîmû sselate weatû zekate werke'û me'er-raki'în. Nimê xwe bi cî bikin. Zekiyê xwe jî bidin bi însanê cimat re be. Tefsîrê dibê kûnû mînhum we me'ehum ji wan be bi wan re be. Ji ehlî cimatê ku Xwedê Teala jê hez dike. Ew ê ku fedl û keramet û ecrê pir sewabê pir dayê cimatê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam me re dibêje, Min seb'etillezîne yuzilluhumullahu fî zillihî yewme lâ zille îllâ zilluh. Xwedê Teala hifza me bike rê qiyametê. Rê qiyametê gelê misilman rûke germ, sî tune, xeyrî sî erşê Xwedê Teala. Sî tune, xeyrî sî erşê Xwedê Teala kê kî têkevê? Reculun qelbuhu muellaqun bil mesacid, Ew însanê ku dilê xwe bi camê de girêdayî, wextê azan ban dike Allahu Ekber, Allahu Ekber min kulli şey, Xwedê mezin e ji her tiştî meztir e. Heyye ale's-salah, Xwedê Teala me re dibêje, azan e, were ebdê min, were cem min, were nimiya xwe bike, were cî xelasbûnê, heyye alel-felah, cî xelasbûnê ye, cî ecr e, cî ku Xwedê jê hez dike gelê misilmanan. Ve reculun qelbuhu muellaqun bil-mesacid, rû germ e, qiyamet e, Xwedê Teala hesê bike, milet re bike, miletê gîl ber rûyê tî ji ber sê erşê Xwedê Teala ne, çi fedl û çi keramet e. Î vê kerametê dixwaze, rê qiyametê ku sî tine xeyrî sê erşê Xwedê Teala ne, wez nimê cimaet hacî hebe gelê misilmanan pê vî ecrî bistînê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Divê men xeraca min beytihi mutetahhiran ila salatin mektuba fe ecruhu ke ecril hacil muhrim. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, aleyhî selatu weselam. Divê kî desmiya xwe li mal hînê, meqseda xwe û qesta xwe camî tenê ji mal desmî girt û herê camî ecrî xwe bînî ecrekî ki herê hec û were. Çiqas pir e, ecrî pir e. Dibî ku ji hec vedigere, çi gunî xwe hebe Xwedê Teala af dike. Va jî ecrê te ber nigê te. Nimê cuma te were ecr bistîn bira gunê te gişkî af bin ma te naxwazî gunê te af bibin. Kî mele ney gunekar e gelê misilmanan. Em gih xwedî gunan in. Gunê me pir in, qapê rehmê pir in bes em nas nakin. Em e kêmayî di me de gelê misilmanan. Xwedê Teala naxwaze îbadê xwe cehennemê ke, bes însan destî xwe xwe dike cehennemê. Te re dibê ebdê min ez bes dixwazim gunê te af bikim, bike karekî. Ku tu layiqe rehmê min bî, layiqe afê min bî ku ez te af bikim. Fe Xwedê Teala me giyan af û mexfîret bike înşeallah. Ecr û fedla pir in. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, We beşşiril meşşaîne fi'z-zulemî. Mizgînê bi wan de ew ê şevê reş de dimeşin. Dimeşine cemaatan ya Rabbî? Na. Dimeşine çi? We beşşiril meşşaîne fi'z-zulemî ilel-mesacidi bin-nûri-tâmi yewmel-qiyâmeh. Mizgînên giş Xwedê Tealan da. Got te va nûra ji kur anî? Got min xizmet kir anî gelê misilman. Îvê nûrê dixwaze wê haca nimê cimatê hebe, haca nimê sibê hebe, haca nimê muxrib hebe, haca nimê yasyan hebe. Xwedê Teala va fedl û kerameta gî dayê ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam e, va mizgîna gişkî ji me re gelê misilmanan. Dê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Men salla lillahî erbeîne yewmen fî cema'a yudriku tekbîretel ûla kutibe lehu beraetan. Kî çend rojî ser heftê tekbîrî îhramê ew ê ku bi îmêm ge paş îmêm Allahu Ekber wê tekbîrek pê re pêge çend rojî ser heftê Xwedê Teala di mizgînan didê kî, di beraetan didê kî. Beraetun minen nîfaq we beraetun minen nar. Beraet enu ve ne ji munafeqan e, beraet enu ar nêzike vî nabe. Çend wî nimê bike bi cemaat, pêge bi xoce re va mizgîna Pêxember aleyhî selatu weselam va ji ummetê Muhammed re xasan, Beraetani beraetun minen nîfaq we beraetun minen nar. Va her tiştan jî me gerek in. Eno em ne ji munafiqan bin û arî cehennemê nêzike me nebe. Va her tiştan jî me gerek in gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala îbadeta me û nimiya me ji me giyan qebûl bike înşeallah. Bi me re yardim çi bê, ji çi hez dike înşeallah li ber dilî me giran bike. Me bike ji ehlî nimî, ehlî cemaatê, ehlî ku însanê dibîsê Allahu Ekber, dibê Ekber ji te mestertir ne ya Rabbî. Heyye alel sela etê me ya Rabbî. Heyye alel felah etê me cî felahê ya Rabbî. Tu min xelas ke ya Rabbî. Tu min ji alî cehennemê xelas dikî ya Rabbî. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.